Dema we bi xêr be temaşevanên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya dîroka me. Îro mîvanekî me yê hêja ji Kurdistanê bo seredanekê hatiye Ewropayê û riya xwe li Parîsê jî xist. Me jî vaya fersend dît, me got em ê pê re bernameyekê çêkin. Bêguman em dên bername lê ew bi xwe her çendî gênc e lê tarîxek e. Belê kak Îsmaîl Geylanî tu bi xêr hatî. Spas dikim û spas ji bo Kurd êk. Kak Îsmaîl, bê guman li Kurdistana Başûr gelek ciya gelek kes te nas dikin. Gelek kes temaşevan belkî wî bi di gelek bernameya de wî nas dikin. Lê em bêtir em dixwazim ez dixwazim em berê xwe bidin Kurdistana Bakur. Ew tiştê ku we li Kurdistana Başûr te çêkiriye û tiştê ku em bêjin karê ku te kiriye û te hûn ji kîjan malbatê ne, bêguman niha wexta tu behsa malbata xwe jî bikî temaşevan belkî bêtir bala wan bikêşe. Pêşî tu bi xêr hatî û ka tu karê xwe bi me bidî naskirin. Spas dikim kak Mehmûd. Berha ez ji xweşhal im ku îro li Parîsê li stûdyoya hewa rûniştîne û dilê me xweş e li her derekê peyvekî kurdî hebîtin. Em Kurdistanekê dibînîn. Li her derekî dinyayê peyvekî kurdî hebîtin. Ez bêjim Kurdekî dilsoz hebît, Kurdistanekî azad dê hebît. Em berewkeyne Bakurê Kurdistanê, ne Kurdistana Bakur. Wanî ne? Belê. Ji destpêkê em ji mala Nehrî ne. Ji mala Hezretî Seyd Tahayê Nehrî, Ustazê Terîqa Neqşebendî ku ji Nehriyê Bila vebûye bi wan deverê dewrûber jî ku ew xelîfê Mewlana Xalid bûye. Mewlana Xalidê Neqşebendî. Ja alê Neqşebendiyê em eger bê to bi dirêjî biçîne nav wextê me kêm e. Em bi kurtî. Belkî te got Seytalê îhtîmalek mezin Kurdistana yanî Bakurê Kurdistanê piranî seredana Şêx Ubeydullahê Nehrî dizanin. Eger tu bizanî em bizanin ku ew çî weye. Aha, ja Hezretê Seytahê mezin Babê Şêx Ubeydullah e. Hezretê Seytahê mezin li bilavvekirin û irşada terîqa Neqşebendî di ola Îslamê de gelek pîrozmendiyekî berbelav hebûye ji bo xelkên din ji derve jî Bakurê Kurdistanê heta Îranê jî diçîtin. Niho ji bo xaneqaya Neqşebendî li Mahabadê jî heye. Li Iraqê jî, li Kurdistana Başûr jî, Başûrê Kurdistanê jî heye. Li gelek deran heye ku di hundirê Bakurê Kurdistanê jî de li Tirkiyê de heye. Îca li wê rê tête rawestandin li Şêx Ubeydullahê Nehrî. Şêx Ubeydullahê Nehrî dibîte raberekî mezinê bizava rizgarî xaziya gelê Kurdistan ku niyeta wî rizgarkirina tibaya Kurdistanê bû. Helbete wî karî wî karî ku tişkî wesa biketin ji mirîd û evîndarên rêya olî welê bêt zulma sîstema wî çaxî ya Osmanliyan wekir ku Şêx Ubeydullah êdî gihişte qenaet êdî miletekî bilingaz heye, cewr û sitemekî zor lê hatiye kirin, zulmekî zor lê hatiye kirin, dest bavêtin darê şoreşê, bizavekî serhildana serbixwehî daxwaz biketin ji bo îtibaya Kurdistanê her çar parçan. Ji bo wendê jî di dîkomendê rojhilatnasan de ji bijîm ku dîkomendê di Îngilîzan yê Qaçariyan de û Osmaniyan de heye ka Şêx Ubeydullah çi bizavek xebatandiye, meşandiye, çi xebatek kiriye ji bo rizgarkirina gelê Kurd û gihandina hemî miletê Kurd, yekîtiya miletê Kurd çêbiketin di bin alaka yekparçeya Kurdistanê de. Tabii sal 1880 dest pê kiriye. Ji li wî çaxî ji dema ku her wexit diyar e bexit qedera Kurdan we bûye çi cara heta dumahiyê naçîtin. Şêx Ubeydullah dihête destgîrkirin ji alê Osman Sultan Ebdulhemîd nefî dikin ji bo Hîcazê, ji bo Siûdiyê. Îca tiştek tête bîra min hozanekî wî bi xwe nivîsandiye. Li bîra min e du sê koplê ez ê bo te bêjim. Bi halê xwe gotiye wextê ku nefikrîne di rê de nivîsandine. Şêx Ubeydullah Nehrî bi xwe. Nehrî bi xwe. Kitêba wî jî heye Mesnewî heye, niho jî heye. Bes ew hozan hişta belav nebûye li çi li cem min heye. Bi kurdî ye bi farsî ye bi erebî ye? Bi farsî nivîsandiye. Farsiya wî bi quwet bûye. Erebiya wî jî baş bûye zor. Dibêjîtin Ey felek, zalim felek, ez destê cewret çûn kunem. Xanedanê berbad dadî, hesreta men çûn kunem. Ji ber ku lêre behsê weten diket. Dibêjît, Hesreta hubbil weten der dil xuda ye çûn kunem. Taxetê xurbet nedarem, padişaha çûn kunem. Ew li pêşiya wê Hozanê ye, hatiye nivîsandin ji bi destê wî. Li taliyê bêjît Hicretê rewzê puder muşkil nedanem çon kunem. Hicretê rewzê Şeyxê Salih key tuanim çon kunem. Şeyxê Salih mamê wî bûye. Ew diyar e Şeyx Ubeydullah gele hez ji mamê xwe kiriye ji ala olî. Bêjît ez ji dîwa Ez ji xaneqaya babê xwe derkevim mişkîle nîye bes xaneqa mamê xwe dê çito karim bi cê bihêlim. Piştî hingî dibêjît Seb bikin ey men yusemma bi Ubeydillah nam. Ayetê la teqnîtû daîm bi fermanay dilem. Sebra xwe bikêşe ev ayeta Qur'ana pîroz de heye dilê te dê ferah ketin. Bêjît li taliyê bêjît ehlê nehrî. Behsê gundê Nehriyê diket. Bêjit ehlê Nehrî cimlegî xemnake hesten çûn yetîm. Textê Sultanê Cîhan Ebdilhemîd bada edîm. Ew jî namînît. Evî wel me kir bes ew jî namînît û ew jî nema. Bi rastî jî nema rast e. Ja Ew sirgûnê Hîcazê kirin. Ew li Nehriyê li Şemzînan ew Nefî Hîcazê kirin, li wê jî wefat kir. Belê, rast e. Ew tirba wî jî li wê re ye, li goristana Cennet-el Ula. Li Hîcazê. Li Hîcazê ye. Yanî kes zanê ke fîlmê wî, fotrafê wî tiştek kişandine kesî? Xwedê ez bêjim wextê xwe lê geriyane dîtîne bes piştî hingî winda bê heta no kejekî dî wisa dirasetek ser çêneke bi dû de şon nebûye û êdî ser wesiyeta wî ji helwêrê hatiye veşarin vejartin û ji bo pitir zanîn û tesewufa em li alê bizava netewî jî biçîn bo alê tesewufiyê ya di hizir û fikra Şêx Ubeydullah de Wefayî şair 14 sala katibê Şêx Ubeydullah bûye. Wefayî şair. Wefayî Soran Soran bû. Ê ê ê xelkê Sabraxê Wefayî. Xelkê Mahabadê. Êca Wefayî 14 sala katibê Şêx Ubeydullah bûye gelek lê nêzîk bûye. Gelek digel Şêx Ubeydullah nêzîk bûye û heta gelek ca xwarina wî digel Şêx Ubeydullah bûye daîmen. Xelkê Sablaxê jî bûye. Bes hindî aşiq û mirîdê Şêx Ubeydullah bûye bi tiştekê nebêtewe di şereka xwe de ev jî wesfa wî diket. Li baxan a hunalîndê dilên şahî gulan royî, li meyxanan seday şîndê dilên pîrî muxan royî. Îca ew şe're dûr û dirêj e bi ruhiyeteka tesewufî wesfa Şêx Ubeydullah diket wextê ku wefat diket li Hîcazê. Ew dizanîtin. Îca lêre de wefayî bîrewerî xwe nivîsandîne di kitêbekê, pertûbekê de bi navê de Tuhfetil Murîdîn. Bîreweriyên wefayî ne bi taybet ji bo tesewufiya Şêx Ubeydullah. Eger bêton wê kitabê bixînin faydekî zor tê de heye. Bizanin Şêx Ubeydullah çi zatekî pîroz û mezin bûye di alê tesewufiya dînî jî de. Ev dewra ku tu dibêje wefayî em bêjin katibê Şêx Ubeydullah bû. Mekanê Şêx Ubeydullah ku der bû em bêjin ciyê wî Şemzînan bû yan Nehriyê bû? Nehriyê. Li Nehriyê bû. Nehriyê gundeke li Şemzîna. Gundeke aîdî Şemzîna wî çaxî bêjîtin wefayî. Bêjît her roj li Nehriyê mêvan bi tenê bes mêvan 600 700 mêvanan li mala hezaran li mala Şêx Ebdullah li xaneqaya wî xwarin xwariye. Bêjît rojekê genim nema di embaran de. Xilas mêvan gelek in. Dibêjî genim nema di embaran de. Bêjîtin min gote şêxê min gotê qurban genim nema em bo mêvana çi bikeynê. Got şêx emir kir çi heye? Got wellahî me embara cehî maye ya cehî. Got min got ê kena nan. Got em got rabûn wala nanê coy şekirin li rojê befayî jî gotî bêjî me bi heyata xwe nanê coy nexariye. Bêjî xarina şêxê înan şew were wefayê digel min nan bixwe. Emir kir wefayê were digel min bixwe. Got min gotê ez benî wellahî ez Ez xelkê Sablaqê me, xelkê şar im. Min çi car nanê cehî nexwariye. Gotê şêx emir kir gote min di xwe nanê coye û doyê tiriş di xoy ew e nexoy çiş. Ew axiftina ya Şêx Ebdullah Wefayî vedigerît nivîsandiye di pirtûka wî de. Îca. Baş e Şêx Ubeydullah em bêjin li Hîcazê wefat kir. Piştî wî zarokên wî ku em bêjin em werin heta Seyid Ebdulqadir. Belê. Ew Ew ê zencîreyê mesela tu bikaribî ji me re. Êdî Şêx Mihemed Şêx Mihemed Sidîq Şêx Mihemed Sidîq bapîrê babê min e. Bapîrê babê te. Îsmaîl, Dîno, Taha, Mihemed Sidîq. Ke dibêjim Taha yanî Sey Tahayê biçûk bapîrê min, babê babê min ew li talî bîta qaymeqamê Rewandizê ez dêne ser vê mijarê jî biaxivîn. Îca Mihemed Sidîq û Şêx Ebdulqadir, Şêx Ebdulqadir bira wî yê mezin bûye. Ew li Stenbolê reîsê Meclis bûye. Yanî birayê bapîrê te. Belê mamê mamê bapîrê min e. Mamê bapîrê te. Mamê bapîrê min e. Mamê Seyid Taha ye. Erê. Birayê Şêx Mihemed Sidîq e. Mihemed Sidîq bapîrê babê min e. Babê Seyid Taha ye. Îca Şêx Ebdulqadir teban em bi dirêjî Na yanî maqsed bo temaşevan bizanin ku Şêx Ebdulqadir li sala 25 ê Dihête îdamkirin. Belê. Li. Digel kurê wî Seyîd Mihemed li Diyarbekirê. Rast. Ew jî li ser bizava kurdî û digel Şêx Seîdê Pîran û 49 wî qasî ew qas bi hev re tên ji sêdardan heta niha jî tirba wan jî diyar nîne. Na. Tête bîra min behs dikeniyet me, kalêt me behs kiriye ji bo me min dezira xwe de hêlaye. Bêjî di wextê Şêx Ebdulqadir ku da îdam kin. Taban wextê tê de îdam kirin bêjne daxwaziya te çi ye? Bêjne Şêx Ebdulqadir daxwaziya te çi ye? Bêjte we Tirka bêjtê daxwaziyan bes ew e kurê min li pêş çavê min îdam nekin. Min berî kurê min îdam kin. Bila ez mirina kurê xwe nebînim. Nebînim. Min berî wî îdam kin. Îne wan bilekis kir. Kurê wî li pêş çavê li sêdare dan. Kezeba wî şewitî, piştîngî ew jî sêdare dan. Paşa niha em werin îca em werin ser te. Belê. Îca em biçin ne Şêx Mehmed Sidîq. Erê. Şêx Mehmed Sidîq Şêx Mehmed Sidîq însanekî niyaz û diyar e di dîrokê de. Û zelamekî bi reşîd û lêhatî û zana bûye û di Ew ew jî li ku derê hate wefatkirin, ku derê ew bû, piştînkî em çawa bûyîn mihacir. Sulhek, şerek çêdibî di beyna eşîrên deverê de li Şemzîne, ew ji bo sulhê diçîtin. Diyar e nobedarê wî gel de hene. Ba û barove û befir û kirêve li dora wan digirîtin, lêk winda dibin. Şêx Mehmed Sidîq li ser pişta dewarê req dibît. Dewar xwe digehînte gundî, gundekî li Katûne. Wextê derî xelk tên berûkenê ew aspê şêxî ye. Şêx li ser bûye kutleka befrê. Wela tîna xarê ew ê dît ken êdî çend rojeka li wê re nesax dibît wefat dikin. Ew ji helwêrê tê de veşartin. Şêx Mehmed Sidîq li wê re ye. Wextê ku Rûs herba destpêka herba cîhana yekê tên nehriyê bi zavê lê çêdibî dijî wan ew nehriyê diteqînin. Niho jî şûnwarên nehriyê mane ê kela Şêx Mehmed Sidîq û kela Mamêd min û kela ew Xaneqayê û cihê Şêx Ebedullah niho şûnwarê wan mane pîroz merqedê nehriyê noke çar merqed mane li wî lê Hezretî Seyta bavê Şêx Ebedullah. Dest me de fîlm jî hene fîlmên ê hêle herêma nehriyê hevalekî me kişandî hemû dest me de hene. Baş e. Dikarî wan. Erê erê. Çar merqedêt nehriyê hene li nehriyê nehriya pîroz Hezretê Seyta bavê Şêx Ebedullah. Belê. Şêx Salih yê sêjar yekî me ye yê çarê Şêx Mihemed Medenî însanekî pîroz û teqwa alimekî zîrek bûye li Medînê hatiye. Kurd e ew jî bîte bapîrê diya min û babê Şêx Ebdullah ye digotinê Şêr Ebdullah. Hew wekîlê Seyda Hey bûye, wekîlê bapîrê min bûye. Şêx Ebdullah însanekî zor dilsoz û zor evê dê bûye. Li wî çaxekî wextê heta li bo zîrekatiya wî wextê ku Seyda bindest dibîtin li Bakoyê digirin. Li Bakur dest bi ser dikin. Şêx Ebdullah diçîtin bi dizî, wî dizî dikete sindûrûkekê de. Seîd Tahîl ser pişta dewara girî de tu wekî esas yê bazirganiyê ye, etarî ye. Seîd Tahîl tînî derbas diket û ew hend mîrekî Reşîd û Zîrek be Şêx Ebdullah. Ew ji babê dayika min e. Babê Hacî Emer û Hacî Kanebî. Başa te behsa te got şerek qewimî û hûn bûn muhacir. Em bûne muhacir. Em çima ew çi dewre çi dewre? Muhacirbûniya me muhacirbûniya kurdatî ye. Wekî her kesekê niye ku muhacir bî li ber birsê ço bî derket bîtin mala xwe hêla bî, cihê xwe hêla bî, devera xwe hêla bî. Em muhacirê kurdatî ne. 102 sal e belkî em hatîne li Şemzîna muhacir bûyne hatîne mintîqa Sîdeka Rwandizê li wêrê Akincî bûyn. Wextê xwe Şêx Mehmed Sidîq ew gund çend gund li wê derê kirîn. Li miletê wêrê û niho jî miletê me li ser in. Milet damezrand ew miletê bûye muhacir. Muhaciriya me heta noke jî li devera Rwandizê û parêzgeha Hewlêrê eger tu nebêjim muhacirê mala Seytayî her dibêjin me muhacir. Muhacir, eşîra muhacir a, muhacirê mala Seydahay. Êdî em muhacirê Kurdatiyê ne. We ne muhacirê sera tiştekî em me devera xwe hêla bî sera dijmindariyê sera ne sera Kurdatiyê em muhacir bûne. No jî ez dibêjin em muhacir. Welo em xelkê Şemzîne û Nehriyê ne. Yani ew tu ew ê tu bêjî muhacir yani ji Şemzînan çûne Sîdekan. Em li Şemzînanê çûne Sîdekan gundê gundê me hene li wêrê 12 15 gundên me li wêrê Hezret Şêx Mehmed Sidîq kirîbûn. Ji bo milet û ji bo ewladê xwe li wê derê damezriyan. Sala bîstê bîstê wextê dumayiya hatina Cenga Cîhanê ya Yekê û damezrandina hikûmeta Iraqê ya Melekî Seytayê bapîrê min dibîte yekem qaymeqamê Rwandizê. Ew di dîrokê de heye. Ew dewra Qral Faysal e çi? Na, na. Belê, belê. Dewra ku wextê ku taze Melikî, Melikî, Melik Faysal Melik Faysal ew damezra hikûmeta Iraqê teşkîl bû. Ew dibîte yekem qaymeqamê Rwanduzê. Ja wî çaxî jî qaymeqam ne wekî rêza min bo qaymeqamê no wekî qaymeqamê no yanî hingî qaymeqam desthilatdarekî zor gewre hebûye. Wekî mîna reîs cumhuriyekî di deverê de bûye. Ja Seytaha wextê Pîçek bi zivrîne dîrokê carek hatî. Demê ku 600 salan nizîkî Kurdistan du parçe bû di bin destê Qacariyan û Osmaniyan de. Di wî çaxî de ew 600 sal wekî xilas dibin. Cenga cîhanê dumayê pê tê. Kurdistanê bikene çar parçe dên bên daxwazî li Seytahayê dikin. Ew sêgoşeya Şemzîna û alê Îranê çarçerê herkiya û wê deverê sê goşe Iraq û Îran û Tirkiye dibêjin were Seyda tu destnîşan bike kêrê Îran e kêrê Iraq e kêrê Tirkiye ye. Seyda dijît ez şolê kêm nakem ji bo Kurdatiyê em muhacirên ser Kurdatiyê ez hestim bostekê danêm Kurdistana ji bo layê Îranê. Bostekî danêm Kurdistana ji bo la Tirkiyê, bostekî jî danêm Kurdistana ji bo la Iraqê. Ez bibime ew karmend ku hestim lêre Kurdistanê dabeş kem, ew ne şola tarîxa min û bapîrê min û bavê min bûye. Em li sewê der bi der bûne, ew ê şolê bi min neket. Îca razî nabî naket. Baş e, eger tiştekî din li ser mesela dîrokê tune be, îca dixwazim dîrek yekser were ser te. Kerem. Te Tu kengî dayik bûyî? Ez bêjim ew ê aşkera nekim. Tu pir xort î, tabii tu pir ciwan î. Yani tu ciwan xuya dikir. Kekê Mehmûd. Erê. Û li ku derê? Ez spas im. Ez li dayik bûme li gundê Hêrdinê, li devera Sîdeka. Devera Sîdeka. Sîdeka. Li gundê Hêrdinê ew gundê gundê me ne yê mihacira, gundê xalê min e. Niha xalê me hew li wê rê dijîn. Çend sala Sedam ev gund betal kirin. Niho piştî Notuyekê çon we ser gundan carek dî li wêrê dijîn. Ez li wêrê li dayik bûme. Û xwendin. Û îro jî eşîra me û malbata xalê min wan û kesên me mamê min jî li wêrê hene. Li dijîn li Sîdeka û li Diyana û li Hewlêrê jî. Ser bi parêzgeha Hewlêrê ne tibayî. Te xwendina xwe jî li wir kir li wan? Min li Sîdeka û li Gelala li Hewlêrê. Bi xwendin kiriye û me bi dimayê hînaye. Piştî hingî ez wekî karê ragihandinî hatime niyasîn bi Îsmaîl Geylanî. Ji bo çi dibêjine min Geylanî? Erê. Tu ger wê pirsyarê bikî. Ji xwe min te got Neqşîbendî û Geylanî min got va yan ez jî piçekî ye. Ha. Îca li vir mesela mesela Geylanî mesela me ya aîlî ye. Mesela bab û bapîran e. Hezretî Xewis Şêx Ebdulqadirê Geylanî Şêxê Bexdê, Şêxê Bexdayê digotinê Hezretî Xewis ew bapîrê min yê çardê ye. Me Dirext heye, dara aîlî me, şecere me heye. Belê. Nivîsandiye. Li 14 piştî ez digihame Şêx Ebdulqadirê Bexdayê, Xewsê Geylanî. Erê. Ez ban dikim peygamberem Hem seyîd û hem serwerem Şefî'ê rozê mahşerem Hawar Geylanî Geylanî Himmet Geylanî Geylanî. Ew Baxdayê li ber çême Hêlek Arab û Aceme Abdulkadir pîrê me ye Hawar Geylanî Geylanî Himmet Geylanî Geylanî. Li 14 piştî ez digihame Şêx Ebdulqadirê Bexdayê, Xewsê Geylanî. Li wêrê em wekû nesel ewladê wî ne. Kurê wî Ebdulezîz li çaxê Hirûbên Selîbiya hatiye li Akirê akincî bûye. A salê 1100, 1000, 1100. Yanî 800 sal kêm pişt zêde hatiye ji wî çaxî ji bo Hirûbên Selîbiya û cîhada îslamî li Akirê akincî bûye. Şêx Ebdulezîzê Akirê kurê Xewsê Geylanî ye. Ew bapîrê me ye. Em ji wî peyda bûne wekî terîx behs diket. Ewladê wî jî mezin bûne. Hindik çûne alê Şemzînan Hezretê Ebûbekir û li gundê Stûnê bine jê dibîn di mentiqa Şemzînan de avadan dikene wa gundan. Ew dibine ew Nehrî li wê li wê neselê çêdibît. Li wê ha. Li wê neselê çêdibît. Em wekî nesele Geylanî ne, wekû gund Nehrî ne, wekû dever Şemzînanî. Ê qet baş e em bêjin tiştekî xerîb ku mesela hûn Neqşibendî ne jî. Hûn ne Qadirî ne. Ew Neqşibendî li Mewlana Xalid dest Mewlana Xalid Mewlana Xalid dest pê dikirin. Hezretî Seyda Babê Şêx Ubeydullah dibîte xelîfê Mewlana Xalid. Li wê derê wekî Mewlana Xalid diyar e gelek bawerî pê hebûye, gelek tişt lê dîtiye. Yanî gelek ewliyakî muqedes bûye di wî şaxî de Hezretî Seyda Babê Şêx Ubeydullah. Lewmanê terîqa Neqşibendî ji alê Badînan bi ser heta Bakur li her derekê Hezretî Seydaha belav vekiriye. Yek di wan mala Şêx Kemal, mala Şêx Reşîdê Lolanê, mala Barzan ew di tarîxê de hatiye nivîsandin û em dişar dizanîn ku heman terîqa Neqşebendî ji Nehriyê standiye. Nehriyê di Hezretî Seydahê mezin de ew in. Baş e piştre tu. Û di hundirê Tirkiye jî de. Erê. Paşê te çi kir? Tu sîdekan û tu hat û dewra mektebê te behs neke te ya medresê xwendinê. Em ez aşiqê het wextê xwe jî de min gelek digel radyonê xerîk bûm. Min radyoyê min gudarî programên radyoyê dikir. Min welê hat ku ez xwe bigehînime radyoya kurdî li Bexda. Radyoya Kurdî Bexda. Radyoya Kurdî li Bexda. Wî çaxî televîzyon nebûn. Wek sal çi sal? Salên şêsta. Şêst. 65ê, 66ê, 64ê, şêst û heta bi ser ve heta çi salên heftiya jî televîzyon televîzyonek hebû bes nedigeşte hemî dera. Mesela televîzyona. Kurdî hebû sala heftê 60 û tişt 67 an 66 vekiribû pişka Kurdî li Kerkûkê pexşa wê digeşte Hewlêrê bes nedigeşte deverên dî. Deverên me mesela deverên me gundê me û Rewanduzê Diyana û meselen heta alê ew qeza û nahîd bi ser bi ser Hewlêrê jî da Duhokê nedigeheştê û deverên layê Silêmanî jî qeza û nahîd belkî geş bîta nêv hundira Silêmanî û hundira Hewlêrê. Îca li wî çaxî weşan radyoya ku mirov gelek guhdarî dikir bi rastî ez dikarim bêjim radyoya Bexdayê. Dikare piçekî behsa tarîxa wê jî bike dixwaze ji bo temaşevanan belkî. Radyoya Bexdayê dayika radyoyên Kurdî ye. Çunke êkem radyo bû damezra bi zimanê Kurdî stran, gotin, deng û baz pêşkêş biket di wî çaxê Melekî de sala 39ê hate damezrandin. Êkem radyo. Piştî hingî ez bêjim eger nebî te şaşî radyoya Îrîwanê jî damezriya. Ya Îrîwanê ew ya Qesrê Tête bîra min ez biçûk bûm Qesrê Şîrîn ya Kermeşanê. Kermeşanê. Tête bîra min li programên Êrîvanê çarek saetek bû. Me gelek hej stranê di wê dikir wextê em li gund me gudarî Karapêtê Xaço dikir, Şeroyê Biro dikir. Gelek gelek tesîr bûn digel ruhiyeta digel çiyaya diguncan. Digel ruha mirovê digunciyan, digel gundatiyê dengê wan digunciya. Yanî mirov hecê dikir. Yanî ji te were bo dilê min dibêjîtin. Îca tarîxa radyoya Bexda li wî çaxê dest pê kirin ku êkem radyoya Kurdî ye hatiye weşandin di cîhana radyoyê de. Ê tu çû wê de te wê kar kir te çawa yani tu te behs Ez çûme radyoyê radyoyê sala 82 ez çûm. Sala 82. Sala 82. Çünkü te behsa salê 65 ew gudarî dikir. Te gudarî dikir. Ew gudarî dikir. Sala 82 ez çûme radyoya Bexda li wêrê li Êzgî, Êzga Kurdî li Bexdayê. Hêj neçûm bi televîzyonê. Li wêrê me program pêşkêş kirin. Programê wekî programê hunerî, stranên daxwazkirî, hindê caran dengobaz û ya min jî wextê ez tê de mam du sê sê çar salan piştî sala 84 83 83 programek min wergirt li Pişka Kurdî li televîzyona Kerkûk çavpêkeftin digel hunermendan. Berî ku tu were di radyoyê bi xwe de te çi kar dikir? Radyoya Bexdayê. Min ez programê pêşkêş dikirim. Programê hunerî min hebûn, programê edebî, programê hindek cara deng û baz jî min pêşkêş dikirin. Wekû bêjerek bûm. Wekû bêjerek bûm. Welê ez. Yani naverok mesela bêtir çi bû? Naverok bêtir bernamek me hebû, bernamê Dergehê Jînê. Dergehê Jînê. Dergehê Jînê me hebû. Ew hefteyê carekê saetek bû me pêşkêş dikir. Hem bi soranî hebû, pişkek bi behdînanî jî hebû. Îca hindek cara min bi xwe bi soranî jî pêşkêş dikir û bi behdînî jî kesî jî nezanî ez im. Çimkî soraniya min wekî behdîniya min, wekî kirmanciya min welê ye. Yanî wextê soranî dipeyivîm di radyoyê de, radyo ne wekî televîzyonê, şaşe diyar nake. Wextê ez soranî dipeyivîm, deng û bas meselen di radyoyê de, min digot hevalekî min dê ji we re dubare ket bi şêwezarê kirmancî, min bi xwe dubare dikir. Ez her ez bûm. Paşê te got tu derbasî Ez derbasî televizyona Kerkûk bûm. Programek min stand dîdar digel hunermendên dengbêj. Taban berî ez behsî dîdarê xwe bikim digel kê û digel kê ne radyoya Bexda dewrekî zor rolekî zor baş dît di salên 39ê bi ser ve û çilan ji bo pêgihandin û pênasandina tomarkirina dengê resenê Kurdî. Êk ji wan Elî Merdan, Şemal Say, Tahir Tofîq, Resûl Gerdî, Mihemed Arfê Cizîrî, Îsa Berwarî, Tehsîn Taha, Qadir Merdan û Husên Elî. Bo te bêjim û gelek û gelek gelekên dî Fuad Ehmed. Ev hemî çûne ber dilovaniya Xwedê, rehmeta Xwedê li wan bît û emrê dirêj bo te bît. Baş e Gulbahar û Gulbahar û Nesrîn Şêrwan û Êdî bo te bêjim Erdewan, Eyaz, piştî wê taliyê jî hatin ew gelek gelek hunermendên din yê ji alê Germiyan li alê Soran û ji alê Badînan jî di wê rê de xebitîn û dengê xwe tomar kirin. Ev radyo bûye xezînekî zor mezin ji bo parastina torê stran û muzîka kurdî. Paşa ev di dewra wê radê em bêjin Kurdên hunermendên ku yan jî dengbêjên ku ji parçeyê dijî hatin li wê derê dengê xwe tomar kirine. Belê li Sûriyê jî hatine, bo te bêjim li Îranê jî hatibûn. Hesen Zîrek. Hesen Zîrek ya mesela Eyşe Şan hatiye nehatiye nizanim. Eyşe Şan, Eyşe Şan hat sala 79ê. 79 erê. Belê hat ji wê re jî tomar kirin û tomarê televîzyon jî bo çêkirin, tomarê radyo jî bo çêkirin. Yanî radyoya kurdî li Bexda bingehekî zor baş bû, xezînekî zor baş bû ji bo komkirina û nehêştina ku keltûrê kurdî yê stranê nemirîtin radyoya kurdî sebeb bû bi rastî. Êca wî çaxî weşan teban li salên pênciya newek bû, li salên çila newek dî bû. Weşana rastixwe hebû. Weser îro di gotban çareke salê çila pêncî 51ê di gotban meselen îro digel Mihemed Arifê Cizîrî. Bi rastî xwe Mihemed Arif lê Izgê digot. Yanî we tomar nebû. Piştî be tomar. Yanî ew stranên ku hatine tomarkirin li Radyoya Kurdî li Bexda No ji bo her yek li wan hunermendê ku noke min nayê wan anî ziman tamekî taybetî xwe heye. Tamekî gelek taybetî heye û niho jî hemî parastiye û maye. Baş e ew min ê ew bipirse ew arşîv maye nemaye çi bi serê wê de hat piştî ew qas te dît Iraq li bin guhê hev ket. Kekê me hemû dêca li vir baş bû te ew pirsyar kir. Sala 2003 heyva çar roja neh. Wextê Bexda siqût bû, Amerîka ketin tê de û rejîma Sedam Husên nema û li wî çaxî ez li Hewlêrê bûm. Ez li Hewlêr bûm. Hizrekî li min da eşqekî min got ez xwe bigehînme ew arşîf û ew turasê ku şest û ewqas sal e niho bîya 71 72 sal arşîfê Êzga Kurdî heyf e tiştek bi ser bêtin. Me zanî ku Bexda hate girtin û û berelaye û dizîne û girtine û talane û ewê dî. Min xwe hazir dikir wê deqîqê ez bi bi ereba xwe bi sehara xwe siwar bim biçim xwe bigihîn me evî arşîfey. Biraderekî ezîz peyda bû hevalê me ew jî xemxorê tiras û xemxorê huner û xemxorê sînemayê û tiştê yanî karê hunerî bi tibayî li her li her alekê. Kak Ebas Xezalî hat Ew hevalekî me yê xoştivê Barzanî ye. Biraderekî navê Şêrzad bi hev re hatin, hatine cem min li Hewlêrê. Gotin kak İsmail min gotin welahi ez ê xwe hazir dikim ez biçime Bexda ji bo reşîfa ku gotin bi Xwedê em jî ew daxwaziye li te. Ê min gotî wela ez ê nûke ez tu dibînî ez hazir im ez ê biçim. Got welahî şolekî baş e min gotî wela ez ê şolê kem. Ez kak Mehmûd siwarî seyara xwe bûm bi tinê. Cade li Hewlêr heta Bexda 350 kîlometre û ez bi tinê bes min çek û çek û sîlah ji bo rê me girê dabû. Ez çûm. Çûm geşt me Bexda li wê rê berokê me. Yanî wextê em daxîl bûn neh roj bû, deh roj bû, hejdey heyvê bû. Yanî hejdê bû nehê bû neh roj bû êdî Sedam Husên nemabû. Aw bi awşît. Min hizir kir ez çawa xwe bigehînme êzga kurdî û teyara amerîkî jî lê dabû. Li êzga kurdî û êzga êzgên erebî sê çar êzgên erebî yanî komelgehek bû digotinê komelgeha êzga li Salihiyê mentiqeke din jî Salihiye li Bexda li wê rê hemî êzge li wê derê bûn. Êzga kurdî jî li wê derê bû. Min wextê tê de kar min zanî li ku derê ye bes çend sal bû Li 87ê min waz lê hênabû, ez lê nemabûm, ez li Hewlêrê bûm û notûyekê jî raperîn ya Kurdistanê çêbû. Kurdistan, Hewlêr, Silêmanî do ketine bin destê Kurdan, Pêşmerge û em tu wêrê de bûn. Bes min dizanî ku derê ye. Eynî hevalekî min hebû li wêrê şol dikir navê Kak Cemal e, Cemal Berwarî. Min got em xwe gihande Cemal mala wî, min gotiye Cemal bextê te me were bes Cihê arşîfa kurdî nîşan min bike. Gote ez ê nîşan dekem bes êdî ez nikarim çi bikim. Min gote tu nîşan bike te şola pê nebî bi xwe dire tu here. Wela nîşan min kir ew çû. Ez çûm min kirêkar girtin bi diravê xwe. Lorî min girtin sê lorî û kirêkarê Lorî yanê kamyon. Kirêkarê a lorî kamyona. Kamyonê du tenî. Kirêkarên Ereb hebûn li ser cada rawestiya min şor û ew dî wela me siwar kirin diravê zêde jî me danê min gotê babo werin bes êzga êzgê bû min eva şîrta bû min bar kirin. Tarî bû û tarî jî lê dabû kehreb nebû elekitrîk nebû. Wela ez çûm min lempe kirîn fanos min fanos kirîn û hindek mom jî min kirîn bi her halekî me rona kir min veguhastin. Hemî ew şirîtê ku niho 72 sal emrê wan e yê tirasê kurdî hemî min bar kirin sê lorî min hînan min tesmîlî baregayê partê kirin li wê derê însanên dilsoz emîn emîndar bûn min tesmîl kirin. Piştîngî me veguhesta Kurdistanê, niho jî parastiye li cihekî emîn û cihekî pir bawer û hîç nuqsanî jî lê nebûye, wekî xwe maye û em dê îstîfadê jî lê kin. Yanî ew îstîfade niha tê Kurd lê îstîfade dikin nakin yan jî dezgehê Kurda, enstîtusyonên em bêjin hunerî, dengê kevn û. Belê ew dengê ew çawa ew şeş ten Sê lorî, sê kabînê du tenî min bar kirin. Çawa me înaya wesa maya li cihekî parêzrayî, paqij, temîz, emîn ragîraya. Ew baş e. Ew her maya ew. Îca çend roj bi ser de borîn li Bexdayê wextê me rojekê hindek cenabê Serok Barzanî Kak Mesûd ew jî li Bexdayê bû. Wî çaxê bo cimûcolên siyasî û wî çaxê çûbûne wê derê kes. Yanî hemû da roj bû rejîma Sedam rûxayî. Hindek hunermendê di Bexdayê hatin, diyar bû cemaetê daxwazî li min kirî di nûsîngeha cenabê serok. Got Kak Îsmaîl tu bo nasînê tu wan dinasî digel cenabê serok birûnê. Em rûniştîn diyar bû cenabê serok Barzanî pirsî got erê min zaniye duhî êzgeh hatiye şewitandin. Êzgeha Bexda. Belê. Evî dizanî êzga kurdî jî li wê ye. Min gotê belê ez benê rast e bes min êzga kurdî rizgar kir. Gote çawa? Min gotê ez bê me hemî bagastê em lêre mewcûd e nik me ye. Gote destê te xweş, dilê we xweş bû zor. Ha ew ew tiras, ew keltûr, ew deng, ew muzîk hemî maye. Maye. Maye ew parastiye ew cihekî baş. Înşallah ew ê rojekê derkeve û Na na derketiye jî îstifade lê dikin belê. Baş e piştî wî jî em werin ser televîzyona Kerkûkê te got. Televîzyona Kerkûkê sala 83 yekem program min çêkir digel rehmetî lê bît yekem programa min na duem program min digel Eyaz Zaxoyî çêkir. Yekem program ya televîzyonê ez çê bikim digel Ebdulhadî Ebdulhadî min çê Ebdulhadî Xerîb Bi jenekî baş bû, gelek serketî bû. Min programek di wî çêkir. Taliyê digel Eyaz Zaxoyî, piştîngî digel Îsa Berwarî. Ez ne di xêwamê, ez hindî mirîd û evîndarê Mihemed Arifê Zîrî bûm. Ne di xêwamê Mihemed Arif ez çawa bîme stûdyoyê. Rojekê min anî stûdyoyê sala 82yê li Bexdayê hat. Bexdayê ahengek hebû ku tê de beşdar bît. Îca ez het gel wî dibûm wextê ew tat ez digel wî dibûm. Û çûba derekê meselen aheng ba pêşkêş bikin got îlla kak İsmail min pêşkêş biket yala ez dibêjim eger min pêşkêş neke ez nabêjim. Îca ew ê dizane ez ê çawa pêşkêş kim. Tiştek bê ez hecê bikim ez bo dilê xwe pêşkêş bikim çawa. Wala êdî ew bû min rojekê min bi stûdê min dana wekî niho çawa kak Rejîser Kak Ehmed Zîrek li ser kişandina derhênana vî programê min û teno spasiya wî jî dikim. Wê deqê mikser têk çû. Mikser atil bû. Ez û Mihemed Arif saet û nîvê ser kursiyê rûniştê û tembûra wî pê re mikser şol nekir şol nekir. Kure babo bextê we me, kure bo xatira Xwedê ew li Bexda. Rejîser jî ew dî em Ereb bûn. على على بختكم خاطر الله بس صلحوه خاطر محمد عارف بعد ما ما يتحصل بيديا قلت بدسي من ناقي وجارك هذه بختي وما مكسري تشيبك حتى ام فرصته بو من فرصته باش بو چي انا بو شو شو ادي باش بو للشاز پشتینگی هات دوام پروگرامی دا من جبوي علي مردان تار توفیق شمال سایب قادر دیلان Te bi wan re çêkir yan Me wan re program çêkirin. Wan re Wan çê program çêkirin. Şemal Sahîb got eger tu nebe ez bo kesê nikarim ez nayem programê. Şemal Sahîb gerek pîr be yan na? Ne bi Xwedê emrê wî 57 sal 58 sal bû wekî Ne çû ber dilovaniya Xwedê bes nisax bû. Nisax bû ketibû. Ja ew di arşîfa min de maye. Yani tiştî wî ew milewan ji Resul Gerdî hunermendekî layeq û Ew wexta te dest pê kir ew rengîn bû televîzyon. Ew hemî rengîn bû. Rengîn bû. Ew salê 80 bi ser. 80 bi ser. Li 75ê 76ê bi ser we televîzyon êdî bû milewen rengî we rengî. Berengî reş û spî bû. Ji em hatine Tu berî ku derbasî Mehmet Arif bibî, ew arşîva televîzyona Kerkûkê jî haya we jî heye, çi ye, çi bûye, heye, Arşîva televîzyona Kerkûkê wekî televîzyon deng û reng ez dibêjim ew jî kete destê hindek layenê me yê Kurd. Ew jî parastiye. Ew maye, ew maye. Ew maye. Mesel heşe, mesel hunermend bûye, dengê wî, xizmê wî rakiriye, ji mala xwe tomar kiriye, zebt kiriye bi vîdeoya xwe, ew jî mane. Mesela programê min programê min ez xoşhal im ku hevalekî me çi ber dilovaniya Xwedê rehmeta Xwedê wî her programekî min derketiba ew ê di mala xwe de bi vîdeoyê tomar dikir. Hema Akreyî bavê Şîmal digot lê rehmeta Xwedê lê bît ew jî evîndar û dostê Mihemed Arifê Zîrî bû rehmeta Xwedê lê bîtin çi ber dilovaniya Xwedê. Ji ew ekserî programê min wî tomar dikirin. Hemî mane di mala wî ji li Akrê. Paşa wexta te bername em bêjin te di televîzyonê de bername te bi hunermendekî re çê dikir. Yani naveroka bernameyê çi bû? Mesela em bêjin yeka li gel Mehme Arif ya eger em behs bikin. Te çawa dikir mesela çi bû? Mihemed Arifê Zîrî rojekê tête bîra min û min nivîsandiye li cem xwe jî li şazdey heyva 11 Sala 1985 yanî salek û heyvek û rojek berî mirina wî. Li Erbîlê min girt min gotê bavê Kerîm were ez ji bo te li bo xatira min em bi te re vîdeoyekê çê bikin axiftin û dan û standin. Gotî ji bo te min qebûl e. Çikî wî dizanê ez çend evîndar û aşiqê dengê wî me. Û exlaqê wî Mehmed Arif şexsiyetekî berz bû. Exlaqekî berz bû. Însanekî lêhatî, maqûl, stranbêjekî yanî îzzet nefsekî mezin hebû. Yanî Mehmed Arif ne wekî her hunermendekî bû. Û her hunermendek jî nabîte hunermend. Hunermend gere wekî şexsiyeta Mihemed Arifê Cizîrî cuda bû digel her hunermendekî dike. Welew îhtiraman bo hemî hunermendî jî hemî hemî maqûl in. Bes ya Mihemed Arifê Cizîrî cuda bû. Yanî çawa Mihemed Arifê Cizîrî hatiye niyasîn bi şohretekî mezin wekî mina û lêdana şahê dengbêjan, şexsiyeta wî jî bawerkey şahê şexsiyeta bû. Îca min li wê rê danûstan geçê kir li ser jiyana wî ez pê re peyivîm. Di mala gere bînme ziman ji bo çakiya wî bû. Di mala biraderekî me ez bêjim li London dizît kak Ezîz Saetçî wê hindî marûf e babê Şiwan Ezîz Akreyî. Ez spasiya wî dikim. Wê şevê ew program me li mala wî encam da. Mihemed Arifî jî pişt berî hingî bi sala 79 çûbû hecê. Newa. Hecê yanî newekî dî bû. Newekî dî baş bû ew programa pêşe kir ma di arşîva nokir di arşîva Kurdî de li hemî Kurdistana mezin bes ew ew kasêt maye deng û reng ya min û Mihemed Arifê Cizîrî. Belê a. Yanî ew kesî dike nekiribû ji xeyrî min. Ê baş e em bêjin ê ku hinek dîmenê Mehmet Arif yên reş spî hene mesela em dibînin yê wî û Îsa Berwarî bi hev re ye me Ew salê heftêyan e. Ew salê heftê ye. Heftê heftê ye, 69 ye, 68 ye. Ew straneke befirbarî gotiye 68 ye. Gela ew ew sala 68 ye. Û digel Îsa Berwarî li sala heftê heta heftê wêkê zemanê wî çaxê mifawazat çêbû di beyna şorişa Barzaniyê Nemir. Şorişa Eylûlê û hikûmeta Bexda û ewan çar salan dîsan mîdya kurdî dewrekî zor dît li alê ahengan de beşdarîkirina Mihemed Arifê Zîrî di ahengên şorişê de û stran gotin li ser Kurdistanê û ser Bavê Luqman ê Nemir Mela Mistefa rolekî mezin dîsan wan hunermenda dît bi pêhelgotina sirûdên şoreşvanî meselen Mihemed Arif Tu hez kê pitir em behsî diyar e Mihemed Arif tu ji wekî min re hez dikî ji ber wê yekê. Ca Mihemed Arif li alê şoreşvanî jî stranê wî gelek in. Simrîko, Çayê Kurdistanê, Babê Luqman, Segvanîno. Segvanîno sala 58ê ji demê ku. Barzaniyê Nemir di zifrî li Rûsyê bû, tê bû Iraqê careka dî û piştîngî 61 dest bi şoreşê dike ser nû. Li wêrê wextê têtin li Rûsya Mihemed Arif stranek pê dibe jî hatiye Babê Luqman li welatekî dûr e. Ew ev kasêt me heye min teyê de û li wê jî jî stranê dîke welatê me Kurdistan e û milkê Kurdan partî me partî me alayê Kurda zer e. Ew Mehmed Arif ji canibê siyasî jî ew bo şoreşê stran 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 şoreşvanî gotîne. Têkiliyê te û Mehmed Arif yanî em bêjin malbatî çûn û hatin tiştekî we jî hebû? Têkiliya min û Mehmed Arif Êzîrî Mehmed Arif berî min jî digote min bavê bavê te hevalê min bû yanî bavê min jî gelek hez jî kir bavê min jî gelek cara dîtiye diger rûniştiye werê kesê wekî min eşqa Mehmed Arif neketiye dilê no her roj no ez hatîme Parîsê. Kaseta wê di berîka min de ye, CDya wê di cantê min de ye. Gere ez guhdarî bikim. Lazim. Îca ez bêjim her kesê guhdarî dengê Mihemed Arifî Zîr bike çi cara pîr nabît. Na, newa. Ez bêjim. Qenaeta min ew e. Bes pêda guhdarî bikey yan biçe ser çiyakê, ser kehniyekî guhdarî bikey. Biçe derekî guhdarî bikey ku cehde cade diyar nebît. Asin diyar nebît, trompêl diyar nebît. Yanî tiştê tiştê sinaî yên ho teknolojiya ew dernekevin sirûşteka sirûştî tebîet li wê rê da tu gudarî Mihemed Arif bikî li serê çiyakê, li zozanekê, li ber kevêkî befrê, li ber kêriya, li şikêra, li zinara tu gudarî bikey hingî eşqa Mihemed Arif dê te cihêl ket. Îca Têkeliya min digel Mihemed Arifê Zîrî gelek zor bû. Mihemed Arifê Zîrî her ca digote min Smaîlê Delal. Û kelîma delal zor bikar tîna û zêrê zer. Zêrê zer bikar tîna bo her kesekî hejê kiriba ka were zêrê zer. Were ji te re bêjim. Îca bes mixabin ez bo te bîrhatinekî Yanî jirayê min keser e. Ew vê keserê ji bîr nakim. Ji dema ku Mihemed Arfê Zîrî çûbe dilovaniya Xwedê çawa xeber gihişte min çawa bû? Wexta me jî hindik maye, heft heşt deqê me maye. Masa ez vê bêjim ser erê. Min çilî çêdikir bo Şemal Saîb. Heştî 11 heştê û şeşê Şemal Saîb mir. Hevdeyî 12 min çiliya wî çêdikir. Ku wê şevê çiliya wî li televîzyonê pexş bît. Li televîzyona pişka Kurdî li Kerkûkê. Belê. Telefona min kir mudîrê televîzyonê got kak Îsmaîl heta êre werim got got Mihemed Arif emrê Xwedê kir. Got çi min got nûke telefon bo min hat. Min got te çawa got. Min ew ew çilî min dane ser mêzayê min got ez bixwe te got kî min got çima dihokî neşêm. Ez çûm hendî min kir min nikarî siyara xwe lê bixurim. Çûm min bazar ku dê biçim her newekî hebî xwe bigihînime. Çûm seytare hebû cihê alimê radigirin tûnê dibin. Min got kurkek min dît akirê li nav şarê Kerkûkê siyara xwe rawestiye got kak ma kê we? Min got min bigihîne seytarê. Got bo? Min got Mihemed Arifê mir e. Wî jî sedfe wê deqîqê Mihemed Arif kasêt danabû ser ereba wî tê de siyarê de Mihemed Arif bû. Wê lê de wê kiregirê wela min jî. Ez gihandime Seytirê, ew zivirî bû Kerkûkê, seyarek hat, ez gihandime Erbîlê. Li Erbîlê seyarek êk reqem Duhok teksî, êk. Min gotê kê we dêşi, gote çima Duhokî, min got ez gel teyim. Ew ê radyo vekir, êwarî bû direng. Xezal Xezal digot, gote hey mala mala Xwedê Mihemed Arvê jî mir. Wextî we got ez gelek êz min gotê bira ez li ber wê hindê çima Duhokî li ber mirina wî. Êdî em geştîne vê bi hevla di rê de Îsa Berwarî jî min dît. Hemî bi sudfe. Ew jî dişo pê har em çûn ew Sebd Seban Ferkîm rehmeta Xwedê lê bî. Kak Cemal bû. Şakir Mudîrê Cga Kurdî bû. Em di wê rê de seyara teksî ez hatime xwarê ez gel wan siwar bûm di rê de sudfe dîtin ew çûn hevra çûne Duhokê. Sê roj em li Behiyê mayn. Tiştek dî xerîb di behiya wî de Tehsîn Tahir Nemir sê şev û sê rojan neaxift. Na. Sê roj we'd da sê roj û sê şevan neaxivît. Bes bi îşaret neaxift. Sê roj û sê şevan 72 saete neaxift nîhaîyen Tehsîn Taha. Wextê Tehsîn Taha 25 heyva Êva du ez bêjim a 25 yê li sala 95 jî emrê Xwedê kir. Hollanda. Min jî digel hevalê xwe Salih Hamêdî û Hemîdê Bavê Canê Hemîdê Dela Slavê min bo te. Ew jî êkil evîndarê Mihemed Arfê Zîrî. Bavê Canê Hemîd Akreyî çi car nehate ji bîr kirin. Niho jî di jiyan de sax e li Hollanda dijît. Carna jî tête Kurdistanê. Em bi hev rabûyn. Hemîd gote min got Kak Îsmaîl. Tehsîn sê roja naxift bo Mehmed Efê Zîrî em çi bikin? Min gotê em jî sê roja xîwetê de bin naçîne nav awedaniyê dê li çol û çiya nivîn ji ber xatira Tehsîn e. Em çûn sê şev û sê roja rojê çûne taziyê şevê çûne bin xîwetê li çiyayê. Erê me jî ev kir. Mehmed Erib li ku veşartine? Mehmed Erib li goristana Şaxkê li Duhokê. Li Duhokê. Îca dibêjî bendewar e bêyî te. Tembûra çardeperde peyv hejar e. Xemgîn e awazê resen. Rondik e stran. Nalîna pir birîn e. Tu mezin î. Dengê resen ji te ye, awaz ji tembûra te. Gelek te me'şûq kirin. Bi Xwedê zîn û mem rabûn ber te. Di jiyan da serberz bûyî. Belê ax, sindrûk tijî xozge. Şahê dengbêjan her tu yî. Peyva resen doza te. Kewribat binalîn bû li ber xatirxaziya te. Mihemed Arfê Cezîrî, tu kela hunerê me yî. Heta peyva kurd mabît, tu nemirî, tu her heyî, tu nemirî, tu her heyî. Ew hozane min pê nivîs, min ji bo wî nivîsand, eşq û mehebeta wê rondik û hêstira ku min li ser qebrê wî Nanay. Te anî ziman behsî Diyarbekirê. Diyarbekir ne şewitî çar derî ne. Em çûne ser gorê wî roja duyê. Mecmuek edîb û nûser û hunermend em çûn. Bi hişkî bû. Min derê erebê vekir, min secil min dana serê axê deng min daye, min ho daye, min dana serê dengê wî, Diyarbekir ne şewitî çar derî ne. Bi xwedê hemiya kire girî. Erê heta stran min got xilas dibî ser goristanê me guhdarî kir. Li goristana Şaxkê ye li Duhokê ez. Duhokê. Belê. Kak Îsmaîl em ber bi dawiya bernama xwe tên. Îcar tu gotina xwe ya dawî çi li derheqê mala Nehriya de be, çi derheqê Şêx Seyîd Ebdilqadir de be, çi derheqê Mehmed Arif de be ya hunermendê de be yan gotina te tu çi dixwazî wiya bêje? Ez zor zor spasiya Cenabê te dikim ji bo vê dîdarê û spasiya Kak Ehmed Zîrey dikim û hevalên li ser dengî û li ser kamêrayê ew biraderên me Kak Brûsik ew jî ê alê me ye yê li Colemêrgê ye. Ew jî erê. Aye devera min e û spasiya Devera te lê ew ew ne yê a û av. Ê wan ew herêma avê ne. Yan jî te digot miyaw û miyav. Min got li hindek dera ege ev ê vê bikar bînin pişîk jî gere bêjît miyav. Yê me em vê bikar nanîn pişîka me dibêjît miyaw. Belê rast e. Spas ji bo Enstîtuya Kurdî û Seydayê Serokê Enstîtuyoyê Kak Kendal Nezan û bi tibayî Serketinê dixwazim bo Kurd êk her berdewam bît û her geş û ciwan bîtin di pêş çavên temaşevanên Kurd. Spas dikim. Gelek spas. Tu bi xêr hat heta vê derê te fersenda da me ku me va bername çêkir. Belê temaşevanê ja em hatin dawiya bernameya xwe. Em gelek spasî Kak Îsmaîl dikin ku heta vê derê hate û malûmatên çi derheqê mala Nehriya de be, çi derheqê Mehme Arif de be û bi taybetî spasiyek gelek mezin bo te ku te ew arşîva radyoya Dengê Bexdayê ji wê derê xelas kiriye. Ew jî yanê hêjayek e ji bo lêkonerê Kurda. Belê em ê bi dengê Mehme Arif bernama xwe bi dawî bînin heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Keçê dilê ma xirabê kurdê me de belê dilê xumar ve ilmê. Biskî te re bela Xwedê têl bi têlê Rebbenî bînê qense bîne û ilmê ilmê. Wala keçê dinê mal xirabê. Çavê. Çavê te reşê ji qudretê Rebbenê dinê pê re birhê te bîn Elîfîne û limê. Zemanê xwe te halê min xweş bû. Ez ê çikim sala wekî salê. Sala wekî salê ez feqîr im, ez repen im, ez xîzan bûme. Hal wextê min tu nîne gelê gundiyan û cîranan. Wala ez feqîr im, ez repen im, repenê dinê. Hal wextê min tu nîne oy limê. Wala sala me bê salê Kupanê gundê me de Wala nînam sala me bê salê gundê me de Mişterî gelek ra min ra bûne oy li vê Wala derdê dinyayê re biro bêro me bê. Axa dimê ser xelk û dinê Keçê dînê çavê te reşên ez zanime Rebbenê dînê qelem xaşên. Zinara Mêrdînê Rebbenê dînê Bilindem Rebbenê dînê hemî kevr û kaşê êlbê êlbê. Wala çima mal xirabî Ez zalim ez nara Mêrdînê Bilind ne Rebbenê dînê Hemî kevir û kajê û ilmê ilmê û ilmê ilmê û ilmê Wala bêbextî bêsûzê bêtiralê Wala çendî tu bêbextî bêsûzî bêtiralî Wala çima ser devdostî bimde neqerdaşî û ilmê Wala derdê dinyayê keçî ji min û te re bêr û mebê û ilmê. Wê çawa bê, wê çawa bê. Ez zanim ez şîşa dilê min şikestibî Rebilo dilo dica eceb bavû elnabê Çikim Were destî te bigirim Rebbenê dinê ji xwe re te birevînê Wele çimkî te li dûra dinyayê ji xwe re te bigerînê Evînî qemer dû dilayekê xirab nabê Ay oy nibê.